Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Emma ba'd feya ibadallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Silava Xweda Azze ve Celle li ser me û we û cemî'ê Mislimanan bê. Bismillahirrahmanirrahim. Behsa baweriya bi Xwedê Teala. Tu bawer bike ku Xwedê yek heq ji xeyrê wî nîne tu mebûdê heq. Bi her qewl û fi'lê te zanê bira Xwedê ku ji ruhê te nêzîktir a. Li her cî bi ilmê xwe ew hazir e, bi her tiştî zanê Xwedê qadir e. Nebêje Xwedê ku ji kengî ve ye, ew e ewwel û axir û her heye. Ne cî û mekan û ne şikl û ered, ne cism û ne lewn e, ne ecz û mered. Ne hember wî kes heye ne şerîk ku bê eyb û neqse Xwedanê Melîk. Heçî wesfê qencê ji Xwedê re hene, belê heft qedîm in ne wek ê me ne. Îradat û qudret û îlm û kelam. Heyat û bihîstin û dîtin temam. Behsa baweriya bi Xwedê Teala. Me gotibû şertê îmanê şeş in. Ya ewil ku însan baweriya wî bi Xwedê Teala hebê. Dibêje tu bawer bike ku Xwedê yeke heq ji xeyrê wî nîne tu mebûdê heq. Yanî gerek tu bawer bike ku Xweda Ezze we Celle yek a. Xwedayekî tenê heya ya heq Xwedayê me yekî tenê ya ji xeyrî Xweda Ezze we Celle ra ê ku ji yê re îbadet werine kirin yanî bi heqî îbadetê wî were kirin ji Xweda Ezze we Celle pê ve ti mebûd ti em bêjin ê ku ji wa re îbadet were kirin Tune na ji xeyrî Xweda Ezze we Celle ra, ji xeyrî wî pê va. Bi her qewl û fi'lê te zanê bira, Xwedê ku ji ruhê te nêzîktir a. Gerek tu bawer bikê ku Xweda Ezze we Celle bi hemî qewlê me yanî gotinê me û fi'lê me zane ya. Yanî em çi bibêjin, ji devê me, ji zimanê me çi derkevê, Xweda Ezze we Celle wê dizanê wê li gorî vêya yan mukafatê bidê ma yan jî wê me bidê cezakirin û em çiqas fi'lekî bikin, çiqas tiştekî bikin Xweda Ezze we Celle bi vêya jî zaneya. Xwedê ji ruhê me nêzîktirê me ya. Yanî Xweda Ezze we Celle ji canê me jî ji ruhê me jî ew qasî nêzîktirê me ya. Li her cî bi ilmê xwe ew hazir e, bi her tiştê zanî Xweda qadir e. Yanî li her cî, li her mekanî, li her derî Xweda Ezze we Celle bi ilmê xwe hazir e. Yanî Xweda Ezze we Celle li wir hazir e, li kîjan mekanî, li kîjan li ku derê Tiştek were kirin Xweda Ezze we Celle bi wê tiştê alim e yanî bi wê tiştê dizanê û bi her tiştê me jî Xweda Ezze we Celle dizanê û û li qarşî hemî tiştî Xweda Ezze we Celle qadir e, qudreta wî, gucê wî li ser hemî tiştî jî heye. Nebêje Xwedê ku ji kengî ve ye. Nebêje Xweda Ezze we Celle ka ji kengî ve heye. Mesela ê me em bêjin doğum tarîha me heye. Em beriya. 20 salî an jî 30 salî an 40 50 salî em çêbûna. Lê belê Xweda Azze we Celle nebêje Xweda ka ji kengî ve heya. Dibê çunku ew e ewwel û axir û her heya. Xweda Azze we Celle hem ewwel e hem axir e. Yanî ji berê ve heya Xweda Azze we Celle ezelî ya. Di ezel de ji ezelî ji berê ve heya û ebedî ya wê heta daîmî Xweda Azze we Celle weke me haşa wefat nake. Xweda Azze we Celle ji ezel ve heya û heta ebedê wê her zeman hebê. Ne cî û mekan û ne şekl û ered, ne cism û ne lewn e, ne ecz û mered. Yanî Xweda Azze we Celle ti ciyê wî tune ye, ti mekanekî wî tune ye û ti şeklê Xweda Azze we Celle jî tune ye û cismê Xweda jî Azze we Celle jî û rengê wî jî tune ye û Xweda Azze we Celle haşa di tiştekî de aciz jî nabe, yanî Tiştek kî ku Xweda Azze we Celle nikaribe neke tiştekî wilo jî tune ye û nexweşî jî Xweda Azze we Celle nexweş jî nakeve, ev nexweşî jî di Xweda Azze we Celle de tune ye. Ne hemberê wî kes heye ne şerîk ku bê eyb û neqs e Xwedanê Melîk. Yanî yekî ku ji Xweda bi Xweda Azze we Celle re hemberiyê bike, yanî li qarşê wî rabê bêje ez jî weke Xweda Azze we Celle vê tiştê karibim bikim, kesekî wilo tune ya û kesekî ku bibe ortaqê Xweda kesî wilo jî tune ya û Xweda Azze we Celle eyb û nuqsantî û kêmatî jî di Xweda Azze we Celle de tune ne, Xweda malik a yanî sahibê hemî tiştî ya. Heçî wesfê qencî ji Xwedê re hene belê heft qedîm in ne wek ê me ne. Çiqa tiştê wesfê qenc ku werne bîra insana ev hemî di Xweda Azze we Celle de hene û çiqas tiştê ku xerab in, tiştê ku em bêjin weke nexweşiyê, weke acizbûnê, weke ku tiştekî nikaribê bike, tiştê wilo jî di Xweda Azze we Celle de tune ne û heft sifatê Xweda Azze we Celle hene qedîm in, yanî ji berê ve di Xwedê de hene û ev sifatê Xweda ne weke ê me insanan e. Ev jî îrada tu qudret û ilm û kelam, heyat û bihîstîn û dîtin temam. Yek jî îrade ya. Îrade yanî ku Xweda Azze we Celle tiştekî bixwaze. Xweda ku tiştekî bixwaze, in îza erade şey'en en yeqûle lehu kun feyekûn. Xweda ku wextê ku tiştekî dixwaze ji wê tiştê re bibêje biba ew jî dibe. Ev xwestin özelika Xweda Azze we Celle ya, yek jî qudret a. Hanî di Quranê de jî di gelek care dere de dibêjin, Înnellahe ala kulli şey'in qedîr. Xweda Azze we Celle qudreta wî, gucê wî li ser hemî tiştî heye, Xweda qadir a. Yek jî ilm a. Xweda Azze we Celle alim a, lê alimê bi hemî tiştî ya. Ême belkî ilm di me de jî heye, Di insana de jî heye an jî qudret û îrade, ama ê ma ne weke ê Xweda Azze we Celle. Ê Xweda ji ezelî ve ya, qedîm in, yanî ji berê ve di Xweda de hene û ji Xweda Azze we Celle em bibêjin alim a, ne ku Xweda tiştekî dizane tiştekî nizane, tiştekî wilo jî tune ya, Xweda Azze we Celle alimê bi hemî tiştî ya û xeberdan jî, ştexalî jî Xweda Azze we Celle kelam, Wesfek ji wesfê Xweda jî kelam a û yek jî Xweda heyat tê de heye yanî Xweda hey ya, sax a. Lê saxbûna wî ne weke ya me ya. Saxbûna wî ne bi wesîla tiştekî ya, ne weke ê me. Ê me em xwarin û vexwarin, em tiştekî nexwin, tiştekî nevexwin, heyata me berdewam nake. Lê a Xweda ne wilo na. Û yek jî bihîstina Xweda Azze we Celle tişta dibihîsê, Çiqas tiştekî piçûk jî bê, çiqas tiştekî însan di qelbê xwe de jî derbas bike, Xuda heta viya jî dibihîsê û Xuda Azze we Celle hemî tiştî jî dibînê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Lillahi Teala el Fatiha.